Navê min Derya Remezan e, cîgir min li Desteya Jin Herêma Cizîrê bin siha Rêveberiya Xweser de. Wekî îro roj em bînin ziman derbarê Roja Cîhanî ya Zaroka ya ku di 1954 a de hat li ser lêkolînkirin û di 1990 de pêk anîn weke Îtîfaqiya Mafê Zaroka hat elankirin ji ji qîbelê Cemiyet Amel Umam Mutehîde ji bo ku ev zarok di hemî rewşa de, rewşên şer de, rewşên normal de ku mafê xwe çareser bikin. Ji ber ku qene ti temîz navbera tu zaroka de çênebê, zarokên reş, zarokên spî, zarokên eqeliyete, kêm pêkhate yan jî zarokên feqîr û têr tu cudayî, ferq û cudadî neqewa va zaroka de çênebê, ev roj hat elankirin ji bo ku mafê zaroka biparêzê. Em jî wek îro roj dibînin di rewşa Sûriyê de û rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriye de di derbarê ev şoreşa hatî çêkirin, derbarê şerê hatî kirin, derbarê grûpên ê ku li ser erdê şer kirîn gelek tundî derheqê zaroka û jina de jî hate kirin, rewşên herî awarte û zehmetî kişandin. Bi taybet zarokên ê Sûrî bi giştî em dikarin wê bêjin zarok bêhtir dehiya vê tundiyê bîn jî em dikarin wê jî bêjin dakerkeriya ku tê tê bikaranîn derbarê em bêjin sînorê sînorê Rojhilat û Bakurê Sûriyê beram yanî em bêjin ji qîbelê dewleta Tirk ve bi çi rengî tundî derheqê wa zarokatê tê kirin ji ber wê yekê em dibînin wek Desteya Jin wek Rêveberiya Xweser wek projekî nû ser erdê ku ji bo pêşeroja Sûriye Sûriyekî aram, Sûriyekî nenavendî, Sûriyekî ku zarok û jin tê de bi aştiyane jiyan bikin û mafê xwe çareser bikin. Me gelek kar û xebat derbarê wê yekê de kiriye, em dikarin wê bêjin. Ji bo ku em vê rojê bi bîr bînin, ji bo ku em mafê zaroka biparêzin, em dikarin wê jî bibêjin mixabin di rewşa şer de, di rewşa dagirkeriyê de gelek tundî derheqê va zaroka de hate kirin. Ji bilî ku ino ev welatê ê ku niha şer dikin jî em bêjin weke wek Sûriye, wek dewleta Tirk û weke miletê Sûrî û Rojhilat û Bakurê Sûriyê dibin qurbanî, ev dewlet li mulzem in em bêjin ferz e li ser wa ku îtîfaqiya Qanûn Duwelî Însanî pêk bînê, ev qanûna ku mafê jinê û zaroka di rewşên şer û nîzaên museleh de wa zarok û wa medeniya diparêzê. Lê mixabin di va rewşa de ev zarok û ev jin beramberî tundiyê û têkbirina wa mafa tê kirin û întîhakê wa hiqûqa tê bikaranîn. Ji bo wê yekê encamê şerê ê ku li Sûriye û Rojhilat û Bakurê Sûriyê zarokê ku tundî derheqê wa de bî encamê wê kuştin bî, koçberî bî, em bêjin kêm perwerdekirin bî, em bêjin Li Zarûlşeraman koçber bîn, bîn nazih di muxeyemata de jiyan kirin. Derbarê va rewşa de ev zarok çiqasî yanî em bêjin ji mafî wî tê xwarin, qet nagihê mafê xwe weke em bêjin jiyanekî normal, jiyanekî no tê de karibê perwerdê bistînê, tê de xwe li pêş bêxê, bi aramî jiyan bikê di wî milî de. Yanî gelek kêmayî hene. Ku weke rêveberiya xwe ser ser asta parastina zaroka heta çi astî kar û xebat gor derfetên xwe, gor rewşa xwe, gor zehmetiyê xwe gelek tişt qezenc kirine û gelek tişt kirik kar û xebat di wî milî de kirine. Yek jî em bêjin perwerdekirina zaroka bi zimanê dayikê. Zimanê dayikê her zarokekî bi kîşkan pêkhateyî bê kurd bê ereb bê suryan bê bi zimanê xwe dibistanê xwe de tê perwerdekirin. Di rewdat û hedanata de ev zarok tên parastin, tên perwerdekirin. Em bêjin kes em bêjin zarokin ê ku em bêjin astengdar, zew îhtîyacat li xasa ew jî navendên wan ên taybet hene tên perwerdekirin û tên em bêjin bi rengekî ew tên parastin. Di bilî wê lê jî em zanin encamê şer de zarokê sîwî jî hene. Di wî milî de jî navendên taybet hene ji bo va zarokên sîwî. Tên parastin, tên perwerdekirin, jiyanekî xweş ji wan re tê avakirin. Derbarê wê yekê de jî weke Desteya Jin komîtek hatiye avakirin. Ji ber ku em di giştî de bêjin Rêveberiya Xweser. Di hevpeymana xwe ya civakî de xalekî giring daniye dema dibêje eno ez hemî îtîfaqiyat û muahadê duwelî ez pêk tînim û yek jî ji wa Î'lan el Alemî li Huquq el Însan wel Tifl wel Mer'a pêk tîne. Derbarê wê yekê de wek qanûn heta wekî niha qanûna parastina zarokê nîne lê tenê ev xalên giring hene eno gereke ez çi îtîfaqiyat bin, çi î'lanat bin, çi muahedatê derbarê wê yekê de pêk tîne gor derfetê xwe. Ji bo wekê me komîtek ava kir. Komîtekî heye ji kesa em bijin ji destey û saziyên eleqedar in derbarê kar û xebatê derbarê zaroka û parastina zaroka de. Ev ev komît jî ji wan e em bijin yek jê desteya jin e, desteya karûbarê civakî ye, desteya perwerdê ye, saziyên mafên mirovan e, em bêjin qada civakî ye, kongra ser e ji bo ku em bigin Hemî beşê zarok e. Zarokên ê ku dev ji dibistanê diqerin û diçin kar dikin li cihên dîtirek sînaa yan jî sûkê de kar bi kar tînin. Yanî bidin min em bêjin wek bi erebî dibêjin emalet el atfal, tesewul, întihaen bi zewac el qasir ev hemî ev komît va va mijara dixê min sax xwe de ku di pêşerojê de lê ser kar û xebat bike û çi munasebe û çi rojên cîhanî û çi rojên tundî bi bîr tînê, daxuyaniya dide xuyakirin û çalakiya jî derbarê wê yekê de bike. Em dikarin hinekî programê vê komîtê bêjin derbarê wê yekê de. Yanî niha îro roj li kampa Waş û Kanî ne efwan Serê Kaniyê kampa Serê Kaniyê niha li wir çalakî tê lidarxistin bi navê komîtê. Wek şahîkî, weke hedîqekî jî vedikin bi navê zaroka ku hatî şewitandin Mihemed ê bo bi maddeyê fosfor li wir hedîqek jî vedibê. Derbarê wê yekê de jî îro roj hemî rewdat û hedanatê me navendê zaroka wê saetekî du saeta şahiya ji va zaroka bi rengekî îhtîfalî hinek diyarîn remzî em bêjin hinekî fîkî hinekî hilwiyat tiştin welê rojekî xweş ji wa re biborînin. Û em bêjin cihê astengdar e jî îro şahîkî li dar têxê û em 21 heyvê jî em dikarin em ê çalakîkî derbarê zarokê navendê zarokên Sîwiya jî em li wê dê bi arîkariya vê komîtê û bi arîka na biborîn desteya jin yanî te dît bi girêdayê desteya jin bêtir çalakîkî ji wa zaroka re jî pêk tînê ku ew ew roj rojekî xweş biborînin. Yan jî di wê rojê de mafê xwe nas bikin, xwe nas bikin ser esasê wê di pêşerojê de daxwaza mafê xwe jî bikin.